Êvar baş hevalê hêciya delal. A Îmad va meha nihan de badxûne. Em nezanin li ku de çûyî, ku de birin, ku de badxûn kirine em nizanin. Me em çûne bar YPG, YPC, QSD me derek nehişt tim dibîn li ba me tenê û me nebirî û em nizanin. Ana em jî nizanin li kêrê, ku de birine, çi kirine, li ba kêr, ku de çûyî em nizanin. Em banga xwe dikin, hawara xwe dikin ew ê, ew banga xwe em dikine Mezlûm Evdî bira ji me re kurkî me vegerînin pêşî wexta xwe û mektebê, wexta xwe û xwendinê. Va zariyana ecele birin çûn û gî badxûn dikin, va zariyana Muqene va zariyana pêşeroja zariyan û va xwendinê ye. Va zariyana na ê çekan û dawyan in. Va zariyana ê herin şêr bikin. Ma va yeke kirinê ye. Va kurdê me ku wextê Kurdistanê dew dikin bira bi kurdlixî xwe dew bikin. Bira bi siyasete dew bikin. Ma bi bira bi çekê zarî hane 14 salî dew bikin. Em banga xwe dikine dinyayê gişkî. Em banga xwe dikine mitehîdan gişkî. Av bira dengî melva li gî derê belavê. Em ne ê xwe tenê dixwazin, em zaroka gî dixwazin. Em bira keçikê me gî vegerin, bira lawkê me gî vegerin, gî çûçikin, bira gî vegerin. Gî vegerînin. Va zariyana ku de dibin badxûn dikin. Nêvî kurik Îmad e, Îmad Hemed Hemo ye. Bira nikurkî me vegerînin. Ji gundê Quleyê ye. Û hawara me ji gî derê re heye. Û dengê me tê ji we giyar re ye. Em kurkî xwe dixwazin. Kurkî me yê 14 salî, kurkî me ne yê selih û çekan e herê şer û dawîyan. Ku wextê şer û dawî bibin vê bi xwe herin. Hacetî ew bibin nakin. A bangewaziya wegiyan dikin. Ma em kê çi bibêjin hişê me êdî serî me de nehîştine bazariyan.